Qeyrana aborî çendîn qeyranên dî li dîv xwe de anîn û yek ji wanan jî girûbûna projeyan e bi taybet li parêzgeha Doy ku çendîn projeyên rêk û banan di nava rê de hêlayne. Balênder jî dibêjin nedana parey ji aliyê hikûmetê ve rêgir e li hember temamnekirina tevaya projeyan. Civata Parêzgeha Doyk jî dibêje berdewam hikûmeta herêmê zulmê li parêzgeha Doyk dike û li ser vî babetî jî me raportek berhev kiriye li piştî cejnê Wê danûstandinan li ser bike. Pare ji layê hikmetê ve. Hikmetê pare yanî ev ev saleke êk filî jî nedaye belêndera berîn ke eleqe berîngê staf evî dîdî bû du cara sê cara pare dane belêndera bes ev salek û salek û du heyve êk filî jî nedaye belêndera. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî sîtema got li parêzgeha Duhokê diketin ku her car heta ew parê tê te texsîskirin bo belêndera jî rêjeka mezin bo Hewlêr û Silêmanî çetin rêjeka kêm bo parêzgeha Duhokê gelek car nayê te dan heta piştî gelek gelek gazindê parêzgeha Duhokê encûmenê parêzgeha Duhokê sendîka belêndera ev gazinde hatiye kirin û gihandiye encûmenê wezîran şinîka rêjeka kêm ji wan para hate dabeşkirin. Ev e bû egerê hindê ku ev şênbijîn qeyrane peyda bitir parêzgeha Duhokê. Kargeriya parêzgeha Duhok jî qeyrana darayî dikete bahaneya encam nedana van projeyan. Me dîf çûneke baş bo va tiştaya hey û înşallah tu misteqbelî je dê baş hebî. Demekî dibêm yê çîn seredana proja de yên kesekê kîrê cihê wekî dibêjin astengekê heye muşkîlekê heye muhawletê yên çareseriyê tu bikeyn. Bes ev qeyrana aborî ez şîn bijime te egera serekî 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 ye bo peydabûna Gîrobîna va proje û netenfîzkirina va proje. Cêbecênekirina projeyên rêkûbanan û cade û kolanan li parêzgeha Duhok bûye cihê dilgiraniya xelkekê. Ku di niha de nêzî 100 projeyan mayne rawestiyayî zêdebarî ew projeyên ser bi bajirvaniya Duhok ve li senterê bajarî ku 15 proje hatine rawestandin. Diyartirîn bahane jî di niha de ji bo her tiştî Bikaranîna peyva qeyrana darayî ye. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.